هەلبەت ژینگەه ji av û hewa û ax û keskatî pêk hatiye û fere her çar tişt berçav bihêne wergirtin û toşî pîsatî nebin. Li her bajarekî eger ژینگeh hate pîskirin, wê bîte sedema serhildana gelek karesatên ژینگehî. Li Mosulê û bi sedema berdewambûna şerê Daeş bû mavê zêdetirî salekê gelek ji corên çekê qurs û giran hatine bikaranîn. Digel vê çendê wêrankirina gelek parçên keskatî û pîzbûna robarê Dîcle ku demara evî bajarî dihête naskirin. Şarazayên ژینگehê bi giring dene zanîn ku hikûmet û aliyên peywendîdar vekolîneka ciddî li ser evî babetî bikin û bihête çareserkirin. Bi rastî piştî derkirina Daişê em dikarîn bêjin pîzbûna tîşkî heye lê kêm e. Pîzbûna peydabûyî ji egera wêraniya bi bajarî keftî û di encam da rengvedan li ser avê bi taybet ava Dicle hebû her wesa li ser hewayî. بێگومان me divê çalakiyê de behsa pîzbûna hewayê kir li bajarê me bi awayekî taybet û bi giştî me behsa pîzbûna hewayê li Iraqê kir. Ji ber ku niha gelek gaz derdkevin û hewayê deverê pîz dikin û dibine sedema guhorînên keş û hewayê li Iraqê. Helbet nebtinê şerê Daeş û bermayîkên şerî ژینگeha bajarê Mosulê pîs kiriye. Gelo bi hizaran turimbêlên kevnar li ser cada kar dikin û rojane keş û hewayê evî bajarî pîs dibîtin û boye sedema pîskirina ژینگeha bajarê Mosulê بۆ dema salan otomobîlên kevin nehatîne jinavbirin ewên motorên wan têk çûn. Li Mosulê nizîkî 40,000 otomobîlên keyo yên xizmetên giştî heye. Ev hejmare li rêveberiya hatmaçûna Nîneva heye. Ev hemû otomobîle oksîda karbûnê di hewayê da belav dikin ku bandorê li ser rewşa ژینگehê dike. Li sala 1954 da yekem daristan li Mosulê hate vekirin bi navê daristana Hedba. Li ser rûybarê Dîcle û wî demî zêdetirî 6,000 dûnemên erdî ji bo keskatî û daristanan hat bûne terxankirin. Lewma bajarê Mosulê xudan ژینگeheka pak bû. Lê îro bi sedema şerê Daeş bi goreyî lêdwanên rêveberiya daristanan li Mosulê ku 80 sadê keskatî li vî bajarî ji nav çûye û taze bi rêka rêkxirawan û giropên xwebexş pitirî 21,000 şitlêndara hatîne çandin. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.